Ya dê ji xwe te temenê xwe mezin bû jî lê hîna ke xebatê xwe berdewam dike temenê te ji te re nebû asteng li pêşiya te ji bo ku tu kar berdewam bikî an na? Ê bi Xwedê temenê min çilo bû yanî ê min ez dema ku min kar ji bo vê qediyê nekiraya ji bo vê tenzîmê û xwesteka vî miletî min nekiraya Ez ê di temenê xwe de li malê rûniştibamaya. Bes dema ji bo welatekî ye û ji bo miletekî ye û sozê ku me dane Serok Apo û sozê ku me dane şehîda ez di temenê xwe de xwe qîz dibînim. Ez karê xwe berdewam dikim wek jinik ciwan. Wek jinik ciwan ez li ser karê xwe disekinim û ez karê xwe berdewam dikim. Ez aciziyê ji xwe re çênakim. Ez daîm di nava xwe de, di şexsê xwe de ez xwe wilo biçûk dibînim. Tev giz bi emir mezin im jî ez xwe biçûk dibînim ji bo ku tedel karê min neyê û karê min seqet nebe.